Mamosteyê me hemûyan, mamosteyê gelek xwendekarên Kobanê ku pirtûk li ser Kobanê nivîsandiye, Husên Mihemed Elî, nivîskar û mamosteyê ji Kobanê li gel min e. Mamoste Husên, ez ê bêjim mamoste ji ber ku tu mamosteyê min bûyî, tu mamosteyê piraniya xwendevanên Kobanê bûyî bi rastî. Mamoste Husên tu çawa yî berî her tiştî? Siheta te çawa ye? Silav bê, silav û rêz keke Dilbixûn. Ez kêfxweş im te min re deng dikiye û ez xwe bêr nekirime. La ticaret te ji bîr nakin. Yani cî şehnazî ye. Erê wallah. Tu mamoste General Mazlum Abdî jî. Mamoste ez werim ser navê Kobanê, navê Kobanê. Niha bi fermî li Sûriyê navê wê Eynul Ereb e. Te pirtûk li ser Kobanê nivîsandiye, te behsa dîroka Kobanê kiriye, te behsa gelek tiştên Kobanê kirine. Navê Kobanê ji çi tê mamoste Hisên? Kek Dilbixûn yani kitaba min min got memleketa ave û leglegan. Rast e. Yani memleketul me'wa el gheranîq. Yani mesela ke pir re basît e nêv ti yani bu'dekî xwe yî netewî eslen tune ye. Yani emrê Kobanê 112 sal in. Ku va xeta trênê çêbûyî li vê derê kampak hebû û şîrketeke Almanî nêv xwe kampanî bû. Yani ew kampa hane ku ku çêbû yani milet tê de bû ku ku yani dûm di tarîxê yani mirovayî de ku kes ne însan ne hebin dike yani rudûd ne efalê din jî pê re hebine dike berber hebe dike qesab hebe dike loqinte hebine yani yani miletê me nêvê xwe yani dûm yani îxtîsar dikir şîne ku bê wala em dike herine kampanya digo em şîne Kobanê yani va mesela yani alel eqel alel eqel ez 70 salî yani vê meselê zanim û ti caran yani yani ma'al esef nêvê me bajarê me Kurdistanê dî bi du nêv û sê nêvan in yani Amed û û Diyarbekir û talê jî yani Mustafa Kemal got vaya diyarê paqir e yani sê nêv Kobanê û û û Tirkan digot mir yani Ereb Pînar erê yani Va mesela yani meran dêşînê heqet yani çi ra nêvê yani bajarê Kurdistanê çi ra du nêv û sê nêv bin. Çi ra nêvî Enqere nêveke nêvî Heleb nêveke. Erê yani mesela bêne me yani eleqeta Cezrawan Mehtaniyê bi Malikiyê û bi Yarûbiyê çi ye yani yani eleqeta Qere Helince li ba me Eleqeta bi Xesaniyê çi ye? Eleqeta Şêranê bi Firezdeq çi ye yanî? Yanî vaya zulm û ziyaneteke mezin e, dîrokî ye yanî bi heqê me Kurdan yanî erê. Baş e Mamoste Hesên, navê Eyn el Ereb ji çi tê? Çima kirine Eyn el Ereb? Na yanî yanî eslan nêvê Eyn Erebê yanî va nêva Yani ew yani ibara an tedlîseke yani em dibêjin wanî derbas kirin li ser me Yani na mesela kaniya Kurdan li ba me ti girêdan û uqet tune ne ku ku nê nê em bibêjin Ereb. Ku em bibêjin ana mesela li ba me til şair hê Erebî ye, til hacib hê Erebî ye. Bi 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 15 bîsik gundekî me, sed gundekî me nêvî Tirkî ye yani Qereqoy gundê te Belê. yani mesela Şêx Çopan e filan. Yani em ti uqdê li ba me tune ye. Ku no wellahî em didê ereban in ew didê tirkan in. Van nêvana milkê tarîxê ne, milkê cografya ne. Nabe ku bê lîstin pê yanî. Nabe ku pê lîstin. Yanî ez yanî wanî dibînim ino yanî tiştekî nexweş bû yanî ku ino wellahî yanî hetanî nêv ereban de qismekî pir ku edeb edeb nexwendibin nizane ku Firezdeq kî ye. Nizane ku Xesan kî ye yek ji kalkê ereban ê esasî Xesan û Ednan û û Yarûb û Qehtan yanî vana çi ra yanî van mesela dimeşe. E baş e. Çi ra? Mamoste Em Hesên. ortaxê vî welatî ne. Rast e. Mamoste Hesên. Kerem ke. Kaniya Ereban li Kobanê hebû ne? Pişra me Erê. Kurdan navê wê kirin kaniya Kurdan. Baş e Ereb ma dibêjin Ereb li Kobanê tune bûn. Qasî ku ez yanî tu tu mamosteyê me yî bi rastî. Lê Ereb li Kobanê tune bûne. Ew Eynul Na, Ereb, na, ew Ereb kaniya tune Ereban bûn, ji yani çi hatiye Kobanê mamoste? yek ji bajarê hane ku Kurd e xalis in. Yani Ereb li Kurd Kobanê xalis in, hene. erê. Mamoste, Ereb li Na, Kobanê Ereb tune ne. hebûne. Bes yani na tune. Tune tune yani ez di hudûdê yani heta ne ku yeka ailatna Erebî hebûn yani yani em pê re dibên. Erebê mustekirin. Yani mesela malên yani gelek ez niha bi nêv nakim yani yani heta şehîdê wan hene yani di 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 ewê Kurdistanê de di çalakiyê Kurdistanê de di berxwedana Kurdistanê de yani tune Kobanê bajarekî teve gund 340 gundî Kobanê vana Ereb tê tune vana Kurd xalis in. Erê safî. Baş e. Heta niha Ereb tune ne? Na. Hinek muwezef hebû ne hinek muwezefê qameqam bû mudîr mexfer bû şirta bû polîs molîs bû tişekî din bû yani dihatin û diçûne wan. Cendirme bûn filan vana ne hesabin yani. Em qala coğrafiyê dikine, qala kutugê dikine, em qala nasnameyê dikine. Yani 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 nêv nasnameye, nêv bi rehe. Rehê xwe di vî erdî de hene. Yani miletê me wate ku digot Kobanê Yani tu caran tu jî zanî tu kurê Kobanê yani di mal de, di çarşiyê de, di loqitan de, di mekteban de filan me digot Kobanê kesekî tew nedigot Ereb bes li ser qarmê mesela Foxan ya min ji kirin Eyn el Ereb ya ku em çûne meseleke îdarî hebû digot min Eyn Ereb va mesela bû bes. Mamosta Hisên niha êdî Kurd meselen diaxifîm li wir meş heye, meşeke mezin heye. Kurd daxwaz dikin ku nav ji hikûmetê dixwazin ku navê wê Kobanî be yanî di resmî de Kobanî be. Li gor nerîna te divê Kurd çi bikin ji bo ku navê wê di destûrê de yan jî çawa ez bêjim yanî di belge û dokumentên hikûmetê de jî Kobanî be ne Eynul Ereb be. Yani vaya bitlib te anî ziman dibe ku destûr dabe, dibe ku Wezareta Îdara li Meheliyê vê meselê ewna vî nêvî yanî bi mane tekrîs bikin, daxînin û û û û û û û ti nêve di pê re neknike. Ema meselê telfîq in wela em dikibin Eyn Ereb Kobanê ew Kobanê Eyn Ereb va mesela ke ne rast e. Yanî alemê Sûrê 15 salan şoreş hebû, Qurban bi hezaran qurbanî hebûn. Yanî yanî çi re vê talî ino wellahî em em îsa Mîşêl Efleq vegerînin û em çi re Saddêm dike vegerîne û em çi re Ibn Teymîye dike vegerîne. Çi vana kom dike bi hevdir re yanî çi vana kom dike. Yanî şekî xerîb e felen mamoste yanî wextê ku em dinêrin ino wellahî vedigerine dala Be'es û riya Be'es û û û û ramanê Be'es yanî bi heqê Kurdan dikine. Mezlema ke tarîxî ye dibe ku vaya biqede. Belê. Gelekî spas mala te ava mamosteyê hêja Hisên Mihemed Elî. Siheteke xweş û temenekî dirêj ji te re dixwazim. Zor spas kekê Dilbixûn. Ez dixwazim tu rokê werî Kobanê em te bibînin. Ez ê werim. Wallahi ez ê ez pir. Vaya xwesteka min e û a milet giye yani heqet yani. Wallahi min gelekî bîriya Kobanê kiriye. Gelekî bîriya Kobanê kiriye. Hûn hêja ne Kobanê hêja ye xelkê Kobanê camêr in yanî. Di hemû warî de camêr in. Zor spas. Mala te ava. Şad û bextewar bin. Serkeftin ji we re.